Sifir mîxa sifirkî ededê sihê gende heft isah hene, heft isah tê de hene, bes bi rastî pir xweş e. Hiro em ê sekin çû Xwedê bi vî merî re teamul kir. Mîxa pêxemberik bî ji enbiya sîgar wek birokê me deng kir. Enbiya sîgar ne eno emrê xwe çûçik bî no bes li enî hecm sifirê yo zmîş kir çûçik bî. Wê manê vê dibên enbiya sîgar. Me'nesê mîxa çi ye? No vê mîxa. Mîxa îxtîsar ji Mîxaîl re, îxtîsarek ji wî re. Me'nesê ginde kî wek Xwedê ye, men misl Allah. Me'nesê mîxa ino men misl Allah. Û di esrekî do eyşî, esrekî pir çetin bî bi rastî. Esrekî çetinbîn tê do hebî. Xêr e, sebebek hebî xêr e. Le'no şe'b Allah, şe'bê Xwedê, Xwedê îbadeyê Xwedê hêşt û dû meselê siyosetê ket. Dû meselê erdo ket. Di vê sifrê de em ê bibînin Xwedê Qudûs e, Xwedê adil e. Dabit kul şey. Gi tişt. Gi dabit kirî. Gi dabit kirî. Huwe wek dibê bi me ihtîmam dike. Bîhtem bi kul şexs. Bi her yek ji me ihtîmamê ginde heye. Isah el ewel û tenî em sakin ser çi deyn dike? Sihê yekê û didiyê. Ser i'lon hukum Îsraîl deyn dike. I'lon hukum Îsraîl. Û paşê ser i'lon hukum Yehûze deyn dike. Ino i'lon hukum Îsraîl hino ye, i'lon hukum Yehûze jî kê hino bê. Dibê çi? Dibê cîrahatihe edîmeti şîfe, ortox, birînê xwe çênabin. Qonderî çi? Qonderî şer pîşê Xwedê çêkirin. Şurûr pir bî, şurûr pir bî. Dest pê kir. Di şab Îsraîl de, erd Îsraîl gihîşt kê? Gihîşt şab Yehûza. Gihîşt şab Yehûza. Mîxa yek nihe. Xwedê pir muhawele kir bi vê miletî re, lê tewbê tune ye. Pir con di heyotê me de Xwedê muhawele dike bi te re. Rêko pîşê te vedike. Be bi tewbê vekirî ye. Lakin te te xwe girtî û tu tu bi rêkê şoşbînê re darê. Terî el xetîye tu tê re dimeşî. Rixm ino Xwedê mecol ji te re vekir, te re dibê were, tewbe bike. Di rêkê şûrê Xwedê re, di rêkê we'z re, di rêkê broken me re wextê disa dikin tu di rêkê şoş re darê te re dibê tewbe bike. Tê bê erê erê ez tewbe bikim û tê dîsa herê rêkê rêkê şoşbînê. Çixwe cor Xwedê me hîmayet kir. Çixwe cor ne yek cor tu dibê Tu fikrî te de ye. Ino hûro meselen tu tiştekî ji Xwedê dixwazî. Tu dibê ya Xwedê tiştek di serê min de ye ez dixwazim tu wê tiştî pêk bînî yanî tu tu tehqîq kê wê tiştî di heyotê min de û Xwedê tehqîq nake. Behdî fetrokê tu pê dihesê yo tu dibînê ino rind e Xwedê tehqîq nekir. Gi tehqîq kiro korîsokê çêbûbû. Mişkile bî. Rast e. Fe îlehna û îlah salih. Hemîk. Çixwe mişkile bi te re çêdibin. In di mal de, dervayî mal de, di şixil de meselen hew bi te re ye. Te re dibê ez te bernadim. Ez te bernadim. Rixm çiqo tişt bi van ro çêbî, bi mîxa ro çêbî, lê Xwedê vê ro bî. Şoşbîn kirin. Sebî Eşûr hot mentiqa şemeliyê gî bir. Sebî Babêl hot ê cenûbiyê jî bir. 70 sal di sebî de bîn, di Babêl de bîn. Cem melikek zalim bî, navê xwe Nebûxeznasar bî. Destpêkê 70 sal di sebî de bîn. Badê 70 sal fitilîn erd el mîad, fitirîn erdê xwe. Mîxa got, Goya Xwedê ez çi bi te dim? Ez ber xwe bi te dim, ez nehr min zeyt bi te dim, dixwazî ez qiçikê xwe bi te dim, bes bibê ya Xwedê ez çi bi te dim? Cewabê Xwedê jê re çi bî? Em bixwînin. Mîxa 6 8. Dibê çi? Qed exberuke eyyuhel însan ma huwe salihun we maza yetlubuhu minkel Rebb illa en tasna'el heq, tuhibbel rehme we tesluk mutewadi'an ma îlahek. Ne şûrê min e, şûrê kitabê pêroz e. Şûrê Ruhul Quds bi te re rûwa dibe. Tazanî tu kê çi bêde? Tasna'el heq we tuhibbel rehme we tesluk mutewadi'an ma îlahek. Însanek din bi, bibê ya Xwedê min bigawr, min bigawr, eke heqê deng. Bitê etlub el heq, ya Reb el heq bi te re be. Mûla tewadu di heyatê te de hebe. Me yekum fî mutealî. Me bê êmin hoqa sol na di îmanê de me, ez ji xokê xwe filanê re çêtir me. Me bê hoqa sol di îmanê de me, ez filanî çêtir me. Ne we. Kun fî tewadu bi heyate. Tewadu ba'dukum li ba'd. Kullu men teda, şûrê Xwedê dibe, irtefa. Ve kullu men irtefa, dadikeve. Mûla tewadu heyatê de me. Netewada li ba'd. Netewada li ba'd ke ixwe vê cihê de. Exir şî, tiştê tolê. Mîxa 7 7 1 dibê çi? Weylun lî liennî sirtu kecîne seyfî kexusasete lqîtafî la enqûde lil'eklî wela bakûrete tînetên îşteheyetha nefsî. Ez ne tişt im, dibê ez daîf im, tiştek di heyotê min de tune ye. Ez ne tiştek im. Xubar fî hel erd hey, xubar fî hel erd hey. Emrê te her û giştî çi xwest? Te çi kir heta nuka? Efikra wext zû derbas dibe. El eyam temdî bisira. Rostiya dibe. Cokê sak emrê te bî çel, çel pênc, şêst top heya temdî. Welakinnî ewar bim tikê çûkê. Uraqib Rebbe. Muraqebeke Xwedê. Dibê çi? Mîxa 7 7 8. Welakinnî uraqib Rebbe asbiru li îlahî xelasî yusmi'unî îlahî la teşmetî bî aduwetî in seqettu eqûm in celestu fi zulmetî ferrebbu nûrun lî. Pir con li vê ayetê em hewl didin. Bes kîngo me zanî ino mîxa vê şûr nokirî. Şûrê nebî mîxa ye. Tikê rû çi bi Xwedê dê? Çi teslîm vê Xwedê yikê?